A. شر هگمونیک ای باجار ونedikê. Pirsa sereke ya divê bêkirin ev e. Çima Venedik di mezinbûn û bilindbûna xwe de nikarîbû bibe Romayeke duyemîn. Ya Romaya serdema antîk têde bi serketî, Venedikê jî dikarîbû pêkbaniya. Venedik ji Romayê bêkêrtir û bêqabiliyettir nebû. Faziletên wê ew çend zêde bûn, xweziya xwe bi Romayê nedanî. Di serî de bazirganî, hilberîn, pere, desthilatdarî, zanist û huner di tevahiya kategoriyên bingehîn ê şaristaniyê de di dema xwe de ber bi asta herî jor ve hildikişiya. Tevahiya rojhilat ji Çînê heta bi rojhilata navîn li bakur li quntarên Sibîrya û Baltîkê garîbû heta bi nava Sahraya Mezin ve biçe û biçizire nava wan. Derya spî herî kêm bi qasî Romayê di kefa destê xwe de digirt. Li ser tevahiya van qadan werxuya bû ku yekdestariya xwe danîbû. Herî kêm bi qasî Romayê dewlemendî herikan dibûn Venedikê jî. Navenda nû ya amûrên malî, pere, senet û bankavaniyê bû. Kengî bi kar bidîta hilberîna herî bi kalîte ya pîşesaziyê ya wê demê dikarîbû pêkbaniya. Nexasim împaratoriyên Bizans û İslamê mîna ku nava wan verrotibû, ti nirxa ji nava wan nekişandibe nehiştibû. Mirov Venedikê weke hêza hegemonîka sed sala çardemîn û pazemîn bihesibîne, wê zêde tespîteke nepixandî nebe. Ji vî alî ve mirov dikare wê di dîrokê de weke hêza sereke ya ku nirxên şaristaniya rojhilat veguhestin Ewropayê şîrove bike. Nemimkün e mirov şaristaniya Ewropayê bêyî Venedikê bifikre. Çawa ku mimkün nîne mirov serdema antîk bêyî Romayê bifikre, serdema navîn jî mimkün nîne ku mirov bêyî Venedikê bifikre. Mirov Venedikê di serdema navîn de weke malzaroka kapitalizmê zaye û weke pîrîka wê bide naskirin çi qasî rast be, ew qasî jî diyarkirina rola wê ya dîrokî ye. Wê bi tenê zarokê kapitalizmê neanî. Bi cenînê di hundirê xwe de tevahiyê avahiyên bajarên serdema navîn jî jê dolgirtin û bi vî awayî Ewropa ji bo kapitalizmê amade kir. Yê Ewropa bi kapitalizmê aviz kir Venedikê. Lê tevî vê yekê jî nikarîbû bibe Romayeke duyemîn. Ji ber ku li Romayê papatî rûdinişt. Di navbera Papa û Venedikê de timî pirzgirêk û şer hebûn. Di sed salên Venedikê de bilindbûna xristiyantiya katolîka Romayê xeber nîne. Tevahiya pêngavên katolîzma Romayê ber bi Venedikê ve mirov dikare bi hebûna kapitalizmê rave bike. Xristiyantiya katolîk jî bi giştî bi qasî tevahiya dînên mezin bi guman nêzî kapitalizmê bûye û xwe jê venedaye ku li dijî wê bikeve şerê herî mezin ê dînî. Li Ewropayê di diyardeyên ji wan re şerê mezheban, engîzîsyon û şoreş tê gotin de bi giraniya xwe nîşan dide timî ev rûyê şer bûye. Nexasim şerê wê bi protestaniyê re ji nêz ve têkiliya xwe bi şerê wê yê bi kapitalizmê re heye. Bêguman xristiyanbûna Ewropayê bi awayekî berbiçav ji bo pêşketina kapitalizmê zemînekî binesaziya ava kiriye. Lê ev hebûn bi serê xwe nayê maneya kapitalizmê. İslamê ji bo kapitalizmê hêzê de tir hêmanên binesaziya afirandin, lê bi ser ket ku rê jî ne de kapitalizmê. Duyemîn sedema girîng a çima Venedik nebû Romayeke duyemîn, bi sedema yekemîn ve girêdayî li ser bajarên li nîvgirava İtalyayê nikarîbû serdestiya xwe çêke û nikarîbû İtalyayê weke dewleteke netewe birêxistin bike. Bi awayekî îdeolojîk Venedik li bûna dewleteke netewe vekirî nebû. Duwarê dewletdariyeke hişk a bajaran de belkî jî di dîrokê de nûnerê herî bihêz û dawî bû. Ev rastiya wê têra xwe rave dike ka çima kapitalizmê nikarîbûye ji serdema zarokatiya xwe bibihire. Venedik heta bi dawiya sed sala hejdemîn ve hêza dîrokiya berxwedanê ya esilzadeyên bajaran hem li dijî ekûmeniktiya Vatikanê û hem jî li dijî dewletdariya netewî ya İtalya Ewropayê îfade dike. Divê mirov baş zanibe ku bi qasî dewletdariya bajaran, demokrasîgiriya bajaran jî formên temsîlî yên herî bihêz ên dîrokê ne. Rast ji demokrasîgiriyê re jî şahidî kiriye. Sistemên împaratoriya serdemên berê ûnû û sistema dewleta netewe ya modernîteya kapitalîst li ser înkara demokrasîgirî û dewletdariya bajaran hatine avakirin. Ezmûna bajarê Venedikê di asta herî jor de vê rastiye piştrast dike. Ji aliyekî ve li dijî împaratoriyên xanedan ên Vatikan Habsburgê li ber xwe de
جالیه دن و جی لدجی دولتداریا نتوی یا پیشوقت و سیستما و یا وسفالیای سال 1648 لبرخود ده و اوه راستیه ایفاده دکن. در روژا میا ایرو ده وقتا لسر رخنکرنا باجاران و جنوب و جاندن و آواکرنا وانته فکرین به گمان جه ازمونا وندیک مروف دکاره تیرا خواه هیم ببه. همین بقاسی وندیک نبجی دسری ده باجارین ایتالیای گلک باجارین اوروپای هم وک دولت هم جی وک دموکراسی تیرا خواه درسین هینکر پیش کشتکن.